Rojnamevanê Kurd Hozan Efrînî, tu jî zanî berî çend roja Dewleta Îslamî ya Iraq û Şam, DAIŞ, daxuyaniyek belav kir û tê de gefa ji Kurdan re dike. Sêr de ez dixwazim vê daxuyaniyê bizanim, vê belavnameyê bizanim. DAIŞ dixwaze çi mesaja bide Kurda bi vê daxuyaniyê? Spas dikim ji bo we û ji bo Dengê Amerîka girîngî dide rewşa Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî DAIŞ eva demeke sal û nîveke zêdetir li cihê rejîma Sûriyê şerê xelkê Sûrî dike û şerê xelkê Kurd dike bi taybet li deverên Rojavayê Kurdistanê. Hemû kes jî dizanê piştî ku ewna hatin ji nav rêzên Artêşa Azad derketin û bi navê DAIŞ xwe ragihandin. Destpêkê wekû ketîbak bû, ji ketîbakê jî êdî bûn xwe kirin artêş ku digel Ebû Bekir El Bexdadî ê li Iraqê jî hevgirtina xwe çêkirin û dest bi karê xwe kirin. Ez dibêjim armanca van ew e, ew tiştê niha li Kurdistan û Rojavayê Kurdistanê heye, ew aramî heye, ew pêşkeftinên heye, ew hikûmeta ku li her sê kantonan hatiye ragihandin, pêşkeftina wê cîhan behsê dike, li ser wê hêdî hêdî Aramî durist dibe, UN amadekariyê xwe hazirtiyê xwe dike ku ji bo derbasî aliyê kantona Efrînê bibe ji bo alîkariya em bêjin peneberan û karê însanî. Her wiha li Kobaniyê ew rêya hat vekirin navberê Bakurî Kurdistanê û herêma kantona Kobanê. Her wiha li aliyê Cizîrê jî ew pêşkeftinên tên çêkirin eva wan tengav dike. Van dixwest wîlayetê Reqê Bikin wîlayetekî giştî Bakurî Sûriyê li gel Rojavayê Kurdistanê jî. Ema ew hikûmetên hatin ragandin, piştî hikûmet hatin ragandin DAIŞ siyaseta xwe gorî û siyaseta xwe zêdetir li dijî Kurda ew kir. Berê li cihê Ereba bû, êdî li cihê Ereba vekişiya hatin aliyê sinûrê Rojavayê Kurdistanê dest bi êrişên xwe yên nerewa yên hovane li dijî kantona Kobanê bi taybet kirin. Baş e Kek Ozan. Baş e Kek Baş e Baş e Kek Ozan. Efrînê bi ser neketin. Te got Kobanê rapor hene ku hemwelatiyên Kurd ji aliyê DAIŞ'ê ve hatiye revandin li devera Kobanê dîsa revandina sivîlan bi çi awayê dinirxîne? Tu ji nêz ve dişopînî rewşa wê derê. Çi agahî ji wan kesên ku revandî hene? Bi rastî ev li xelkê me medenî ê sivîl hatine girtin. Rast e dihûnî ji aliyê hinek komên ser bi çeteyên DAIŞ ve hatin girtin. Heya niha berdana wan çê nebîye. Ewna dixwazin wekû kaxezekî fişar bixin ser aliyên kurdî bi taybet YPG ke hêza parastina gelê Rojavayê Kurdistanê ye. Ji bo ku bikaribin di ew şerê ke binketine de ji aliyê rêdana medeniyet û sivîlan a welatiyên sivîl bikaribin tola xwe ji hêzên YPG'ê bistînin. Yanî ez dibêjim eva zeîftiya wan e, lawaztiya wan e ku êdî nikarîn li beramberî hêzên YPG'ê bi ser kevin, êdî dest bi randina kesên xelkên sivîl û medenî kirin. Ba jî ez bawerî dikim hinek rişpiyên Kurd hene û li gel rişpiyên Ereb wê demê pêş de ez bi wê bawerî de me wê bikevin tevgerê ji bo ku bikaribin kesên ku hatine revandin bên azadkirin. Û ez dikarim bêjim ew rêk hatine ji girtin tu pêwendiyê wan ne bi YPG re jî heye û ne bi PYD re jî heye. Ew însanên sivîl in. Ji ber wê yekê ez dibêjim va aloziya yanî tê çêkirin ev ne li berjewendiyê ti kesî ye û DAIŞ ji ber ku ne ê navçeyê ne Ewna dixwazin her di navberê Ereb û Kurda de kêşe dirust bikin, ew Erebên navçeyê nekin û timî şofînedê di hundir wan de çê bikin ji bo ku ewna bikaribin neçarî timî DAIŞ ji bo xwe wekû rêveber qebûl bikin û aliyê Kurdî qebûl nekin. Dîsa li Kobanê sê çar rojan dawî careke din DAIŞ bi hêzekî mezin tê ragihandin. Dîsa êrîş biriye ser Kobanê û bi tanka. Rewşa hî çawa ye ji eniyê şer? DAIŞ di hemla xwe yekê bi ser neket. A du duyê hewl dan, avayê du duyê jî niha dest pê kirine. Ez dikarim bêjim di vê de jî bi ser nakevin ji ber ku miletê me yê li Kobaniyê miletekî esan nîne û hêzên YPG'ê li wir bi hêzên esan nîne. Yanî pir bi bîr û bawerî berevaniyê li herêma Kobanê dikin û xelkê Kobanê jî biçûk û mezin û û hemû aliyên xwe heta ew kesanê ku bi navê em bêjin Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê ew xelka hemû Piştîwaniya YPG'ê dike bi vî guman û ji bo jî ev serkeftinên ku Kurd dike li hemberî DAIŞ'ê ev cihê pir yanî girîng e ku alem dibînê çawa Kurd bervaniyê xwe dikin û nehêlin ew çekdarna terbasî herêmên Kurdî bikin. Yanî ev armanca wan jî ji wê êrişan bi rastî em bi xwe jî dizanin ji ber ku ew dixwazin Kobaniyê bixin ser aliyê Reqê, wîlayeta Reqê Û wekû vê berê vê jî gotibûn, yanî em dixwazin çavê Îslama em bînin ser wîlayeta Reqê. Yanî çavê Îslama yanî Kobanî. Ereba jê digotin çavê Ereba, Eyn el Ereb. Û DAIŞ'î nav lê kiriye çavê Îslama. Fermandarekî YPG'ê jî birêz Polatcan jî bersîv dabû gotibû, Em jî dibêjin va çavê Kurdistanê ye ne çavê Îslam û ne çavê jî Meba ye. Ev çava çavê Kurdistanê ye yanî Kobanî. Ji ber wê yekê yanî miletê Kurd yanî bi rastî îro berxwedanîk mezin kirine. Her wiha gencên me jî ji Bakurê Kurdistanê jî wekû erkekî xwe dîtibûn û hatibûn li wê jî sê gencê me şehîd ketin. Du ji wan keçik bûn û yek ji wan xurt bû di berevaniya Kobanê ye. Yanî van nîşan dike ku mesela berxwedaniya Kobanê berxwedaniya Kurdistanî ye ne berxwedaniya hêzekî ye, alîkî ye yan alîkî siyasî ye. Çi mesela Kobanê bi mesele PYD ve negirêda ye û çi mesela Kobanê bi mesele YPG ve negirêda ye. Êrişên Kobanê êrişên ser doza gelê Kurd e ê rewa yê ku niha li Rojavayê Kurdistanê heye. Eger Xwedê nexwazê tiştek bi serê Kobanê bibe, bizanibe bi serê hemû Rojavayê Kurdistanê û bi serê hemû gelê Kurd dibe. Baş e Rojnamevanê Kurd Hozan Efrînî em pir spasiyê te dikin. Zor spas Ferez.